Dil bi xefka dîlberkê mubtela ye. Hem hicran û hem wesla wê bela ye. Li vê wêranê ji bil dilxwînî nîne. Ne dil goya ku deşta Kerbela ye. Xem singa min ji xwe re kiriye xanê. Wek wêrane ku bûm hêlîn lê danê. Ey felek! Tu li vî dilê miskînê min xembar bike heta ku tu dikanî. Îlahî ey felek wek min zebûn be, dilê te wek dilê min xerqê xûm be. Eger tu demkê min bêxem bibînî, baş dizanim ku tê ji vê mehzûm be. Her dema li ser elwend rûniştî bim, ez dest ji her du aleman dikişînim û husrê xwînê diherikînim da ku bi piyê dilberê bikihînim. Dinya xanek e û mirov mêvan in. Îro lale ne lê sibê wêran in. Çalên reş dikolin ku tirb û gor in. Dawî ew der ji me re xan û man in. Çavê min şev û roj her bigirîne. Hesirê min li her derê lehîne. Ez ê bêçare li baxê wesletê her ku lale biçînim stirîne. Malê dinyayê hemû sotînî ye. Çav li malê dinyê bêkaritî ye. Derdê te îro divê ev be ku te ji roja heşrê re çi civandiye. Li dinyayê ti kes ne ebedî ye. Ti kes li vê dinyayê ne baqî ye. Ezîzê min tu la teqnet û dixwînî, çima ya weylena nexwendiye? Dil bi agirê evînê disote, canê min ji evînê dişewite. Girêkê negirêdayê kefenan ji şah û parsekan re her wek hev e. Her kî derdê wî nîne bimre çêtir. Dilê bê derdê eşq pûç bibe çêtir. Seherê bilbil li ser gulê digot, Her kesê ku bi eşqê bimre çêtir. Bismillah, elhamdulillah, weselatu weselamu ala Rasulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja dema we bi xêr be. Di bernama sernameyê dîsa em li pêşberî we ne. Me dîvana xwe danî, bi mêvanê xwe em kom bûn ji bo we, ji bo sernamekî nû. Mêvanê min dîsa kekê Derwêş hefta borî jî em neşkenandibû, bû mêvanê me û bi xêrê hatine ser çava hatine. Allah ji razî be ser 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 çava. Mamoste Hemed û bi xêrê hatine ser çava hatine. Xwedê razî be, Xwedê xêrê bide we. Car car em dibêjin Mamoste Hemed û Sêdayê Mele Mehmûd em dibêjin ji xwe hûn mezûban in. Xwediyê malê ne. Xwediyê malê ne. Belê dîsa bi nezaket em werin bi xêrê hatin ser çava hatine. Îro dîsa em ê helbestên Bav Tahirê Hemedanî heta ku zimanê me bigere, heta ji dilê me, ji qelbê me bê em ê ji we re şîrove bikin. Amadeyiyekekê derwêş dîsa ji bo we hene. Em ê li wan jî guhdar bikin. Em derbasî bernameyê wextan bibin. Rubaiya Bav Tahirê Hemedanî mamoste li ser ziraetê cot cot ser wî divê belê. Cotyarek divê deştê de dinalî ya ji xwe dîsa bi mecazî be. Xwîn digiriya û laleyan li alî ji alîkî diçand ji alîkî digot Tê biçînî û bihêlî li vê diyarî. Belê. Kerem bikin. Temamê însana em tev tevî hev cotyariya xwe em dikin û em çi bavêjin em davêjin û wextê ku zemanî wî were dîsa wextê çinandinê jî em diçinin. Me çi avêt ve em ê wî biçinin. Ji aliyê axiretê ve ne were? Aliyê axiretê ve belê. Heyata dinyayê ev e. Yalnız yani cot cotyar ku cotê xwe davêje ana alemê me yî bi vî ku bi vî rengî ku kûr çûne derdê wan ne mesela ku ecêba ez ê bikevim gunekariya. Yani zaten însanê ku te dî bi şeklekî bi rengekî kamil ku îbadet ji Xweda re kiriye teslîmiyet nîşan daye yani ne derdî wî ku wê bikeve gunekariya. Yani mesela normal însanekî ku meriv teheyul bike ya ew ê îcabdan helel halel bîne li mêja xwe ya ew ê bîne roj yani ferziyetê xwe Zaten derdî wî ne ew e. Ferziyetê xwe Pirsgirêkê wan di vana tune ne. Siqintîkê wan di vana de tune ne. Yanî bi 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 rengekî belkî tam kamil nî ve jî nêzî derece kamiltiyê zaten tiştê ferziyet bi cî tînin. Sunnetê xwe jî bi cî tînin. Yanî derdê wan Tedî bi çavê dinyayê em lê binihêrin, însanekî zêde meriv jê hez bike. Meriv hezkirina xwe dave kî? Ya mesela tedî mihebetkî nava meriv û însanekî de heve, dostanekî kûr di nava meriv de heve. Wextê ku meriv wî weyne mala xwe ya meriv li cîkî wî bibîne ya meriv ziyafetkî bike. Meriv divê ecêbe ka meriv çi bidê kê merivê deha bêtir wî memnûn bike, kêfxweş bike. Esil mesela tu bînî û tu îkram kî bikî yanî bi şeklekî tiyê wî kêfxweş bikî ema deha bêtir wê bi çi kêfxweş bibe deha bêtir ez ê çawa wî ji xwe razî bikim ya da ez gotinekî bibêjim ew ê pê aciz bibe pê rehetsiz bibe ji ber wî gotinê xwe dahî xeberdanê xwe dahî meriv bi çî divê Diwezinê ne? Yanî meriv ditirse ku ez viya bêjim ew ê yanliş fehm bike ya ew ê pê aciz bibe nebe. Mesele însanê daha bêtir însanê ku di evdîtiyê de bixwazin evdîtiyekî ku Xwedê Teala jê razî ye bi cî bînin derdê wan tasa wan ev e. Yanî te dî min gunekarî kir zaten ji wan dûr e. Yanî dinyayê tabîrî caîse ji xwe berdane. Boşanmiş bûne. Yanî dinyayê bi eleqa wan bi dinyayê re tune ye. Yanî ecêba ew qas çaba xwe nîşan didin, ecêba Xwedê Teala yanî tiştekî, lefzekî, gotinekî, hereketekî en basît ji me sadir bûye ku Xwedê Teala jê nexweş bûye. Yanî jê nexweş bûve wey li halê me dibêjin. Yanî însan bi wî şeklî dixwaze derecek kemalatê bibîne. Îja derdê wan ev e. Ana mesela di şiirê wan de jî ew tê xuya kirin. Aslında pir kûr in. Yanî meriv bigihîje eğer eger ku meriv bigihîje wan manê wan ê kûr vî tiştî qest dikin. Yanî evan alima zaten teslîmiyetkî mukemel nîşan dane. Mesela tê de divê xwe dike ortê zaten helaqê alima ewlî jî nefse xwe re dibêjin. Yanî însanekî ku hatibe dinyayê Li dinyayê ew cotê xwe dike. Mamoste ji alîkî ve yanî ev tê heta niha ew tiştê we resim kir we xêsik kir ve peyvika tê ew ruh alema wanî ruh atmosfera atmosfera wanî dil ê van alim û zanayên ku di riya Xweda de tê emir derbas kirine Ev nerîna ku tê îca lê tê dibê tu diçînî tu li vê dinyayê dem diborînî tu jiyan derbas dikî tu erd cot dikî tu mal top dikî tu dihêlî û tu derî tu dihêlî û tu derî ev nerîn nerîna li alî bal nefs li alî nefsa xwe yan li alî civatê dinere û ders dide. Li alî li alî civatê aslında dinêre dest dide ji bo nezaketê xwe dikin ortê. Yalnız meriv li heyata alima dinêre tişkî wan tune yanî heqeten di alî dunyayê de yanî tişkî ku Mal top nekirine. Tişkî ku bihêlin herin pirê alima tiştî ku bihêlin herin yanî tiştekî ku yanî pir maqûl nîne yanî maddî Derkî wî tune ye di dinyayê de. Meriv herçî însanê ku xwe teslîmî Xweda kiriye û çi ye, ji warisê xwe re çi tişkî neyiştiye, yanî tişkî bi kêr nemaye. Meriv li heyata wan dinêre, di heyata wan de dinya tune ye. A ji bela ku dinya tune ye, îja wextê yanî belkî li civaka rûdinên ji însana re dibêjin nesîhetê xwe dikin û li ser wî dibêjin, Hîtaba xwe li însanê der û dorê xwe dikin, li însanê esra xwe dikin, tedî heta ana jî kem nebûye yanî. Hîtabekî ku di cî de ye kem nebûye. Yanî em temamê însana li dinyayê em çi dikin bira em bikin em ê li dinyayê bihêlin, ew ê di dinyayê de bimîne. Bi me re nayê axretê, em bi xwe re nabin. Belkî tiştê ku em top bikin eziyet û zehmetiya wî em dikişînin. Ji bo ku malê xwe em zêde bikin belkî em heramî dikin nav malê xwe yê helal û ya da em dîqet nakin. Bi belkî şeva xwe em dikin ser roja xwe dişxulin û eziyet û zehmetiya topkirina wî malî em dikişînin. Û em dihêlin û derin. Û em dihêlin. Û em diçin ji ewan warisa jî ku ji bela eziyet û zehmetiya wî nekişandine piyê xwe lê dixin davêjin. Bela dikin, xerc dikin çunkî wî eziyet nekişandiye, belakirin jê re zor nayê. Ji bela ku eziyet berde nekişandiye. Ew ê bi xwe, ew ê waris bixwin, em ê jî herin hesabiyê bidin xwe de. Tişkî heqîqeten ji aqil re jî ters e yanî. Yanî însan wextê aqil û feraset top bike tu naxwî tu nizanî tu yê kîngê bimirî. Ha garantîkî mirina te û zemanî bellî viya ewqas sal tu yê li dinyayê bimînî heta sala çi salê tu yê li dinyayê li heyatê li jiyanê bimînî li wê goreyê te dî top bike û bixwe. Ew jî bellî nîne. Xwarin pê re jî xerckirina di riya xwe de jî ne Xerckirina di riya xwe de. Yanî ev hinek însan hene yanî di xerckirina riya xwe de deyne wî alîkî naxwin jî. Yanî li xwe jî nakin naxwin jî. Top dikin û pê de diricifin. Paşê diçin warisê wan tê bela dikin ew jî diçe tek tek hesabiyî dide xwe de. A ji ber wî gere avan tişta aqilê me bîne serê me. Tu çi top dikî bike? Ew ê li dinyayê bimîne, tu yê bi tenê herî û tu tişkî tu nikarî bi xwe re bivî. Tu bixwazî te dî bi tabîra Quranî Kerîm li axiretê ku tu ketî durumekî zor tu tu yê bixwazî ku dinya û tiştê di hundirê wê de ê te bin û tu di ber xwe de. Ji bo ku ji ezab tu xelas bibî belkî bi lehzekî tu ji ezab xelas bibî tu yê bixwazî ku tu dinya û tiştê diskê wî de di ber di ber wî tiştî de bidî yanî. Bidî xwe jê xelas kî ama heyhat tişkî wisa tune ye. Malê te feyde nade. Mamoste çîrokek çûçek kurt di vê derheqê de heye. Dîsa behs mijar mirin û jiyana dinyê û mal û maldarî ye. Dibê maldarek zengînek cîkê jî dibê padîşah derbas dibe. Kurek wînî bêser û ber hebû. Yanî gaye û armanca jiyanê û heyatê fêm nedikir û nizanîbû, berdoş û serserî bû. Dibê wexta ku ev alim ev maldar wexta ku berî bimire dibê wesiyetekê dinivîsîne. Kurê wî dixwar, ew malê bav kom kiribû, bêhesab dixwar û bela dikir. Ne li ser heq ne di riya xwe da de. Di wesiyetê dinivîsandî wexta ez mirim gorekek kevin. Tê bi tirkî dibin çorap. Gorek kevin tenê bila têxine kefena min. Bav dimire kurê wî pişretî ew maldarî giş jêr dimîne ew kêfxweşî ji alîkî ji xwe heye yanî hizna şîna bav alîkî ew zêde tune ji xwe maldarî bê hizeb destê wî dimîne dibe wesiyeta bav wesiyet dibêje ji ku derket hela çi dibêje Dibê işte gotiye gorek kevin dibê bila gorek kevin û ne tiştek. Dibê ma çi ye bila ew bi tamam. Dibê wî kefen dikin bavê wî na ji malar dibêjin işte wesiyeta bavê min e gerek em gorek kevin têxin nav kefenê wî na qet'î dibê çênabê yanî gorek kevin bîle Em nikarin têxine kev ew kefena xwe ye. Ji xwe te helbesta serê wê me tê me xwend Bav Tahirê Hemedanî digo kefena bêdevgirêdayî. Êca ew kurd di wir di vê şîretê disin. Wey ew xwediyê ew qe mal bavê min got çû nahêlin gorek kevin jî bi xwe re bibe. Bi xwe re bibe. Yani meriv di vir de ders ibret şîret ji xwe re jî vê. Şîretê mezin tê hene. Heqê xwe helal bikin galgala we hebe em ê bihêlin piştre ez dixwazim derbasî kekê derwîş bibim. 5 deqîqe me mayî ji vê beşê. Ji feqiyê teyran amadeyiya we İnşallah Rahman kerem kin. Daîm di nalê ez im, zar zar di kalê ez im, her û di çalê ez im, dûr ji vî halî ez im, yar di xeyalî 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 ez im. Melhema derdan tu yî, li baxî werdan tu yî. Nûra li perdan tu yî, nûra li çavan tu yî. Melhema derdan tu yî, li baxê werdan tu yî. Melhema derdan tu yî, li baxê werdan tu yî. Li baxê bilbil ez im, muqîmê dil kul ez im, bi ahê xul xul ez im, ê xemlê nazil ez im, qalibê bê dil ez im, sotiyê sêxil ez im, qalibê bê dil ez im, sotiyê sêxil ez im. Hûriya Rehman tu yî, muhra Silêman tu yî, denanê Îsa tu yî, min dikê derman tu yî, xweş dikê derman tu yî, bi ah û kovan tu yî, xweş dikê derman tu yî, bi ah û kovan tu yî. Ê tu hebandî ez im, eşqa şewandî ez im, lew malûmandî ez im, lew malûmandî ez im. Ê tu hebandî ez im, eşqa şewandî ez im. Ê tu hebandî ez im, eşqa şewandî ez im. Dermanê jara tu yî, heyva li çarda tu yî, sêva li dara tu yî, gula bihara tu yî. Tu ji nûbara tu yî, xwe di ba mîndera tu yî. Tu ji nûbara tu yî, xwe di ba mîhdera tu yî. Ê xelq di xwînê ez im, ê kuştî birînê ez im, ê dûr ji şeynê ez im, aşiq bi beynê ez im, wekî di şînê ez im, xerîb ji şînê ez im, wekî di şînê ez im, xerîb ji şînê ez im. Mehbûbê pir naz tu yî, rindê xweş rimbaz tu yî, qewî li dil xwaz tu yî, ereba dilbaz tu yî, gerden sî û gaz tu yî, ya bi tewq û gul waz tu yî, gerden sî û gaz tu yî, ya bi tewq û gul waz tu yî. Ê malik wêran ez im, hewceyên xêra ez im, Dinê di dêran ez im, mehrûm ji sêran ez im, Kuştî bi kêran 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 ez im, Ya qenc li dinya tu yî, Ya li ber kehniya tu yî, Xetba enbiya tu yî, Nûra ruhniya tu yî, Mehbûbê dila tu yî, Nûra zemîna tu yî, Mehbûbê dila tu yî, Nûra zemîna tu yî. Malî ava, Xweda ji we razî be. Kê bikin em herne nav berekê. Belê temaşevanên hêja piştî navberekê dîsa em ê li pêşberî we bin.